giyanê şehîdan. Navê min Zîlan Avaşîn, yanî wekî şervanekî YPJ'ê ji ber neqebûlkirina YPJ'ê em niha hemî di nav kar û xebat de ne. Yanî bi taybet ev kampanya ku dest pê kirî em bi xwe jî wekî şervanê YPJ'ê em tevlî bûn. Yanî bi rastî jî em dixwazin bidin diyarkirin ku yanî keda YPJ'ê bi taybet ev salên ku ev salên ev qasî şer hat meşandin, ev qas bedel hat dayîn. Yanî bi taybet em dixwazin vê bidin diyarkirin. Yanî dijmin me qebûl nake, em jî dixwazin xwe bidin qebûlkirin. Yanî ji ber ku rastî jî bedelê pir mezin hatin dayîn. Em jî viya qebûl nakin wekî şervanê YPJ'ê. Yanî bi taybet niha îro em li bajarê Qamişlo bi pêşengiya Hîlala Zêrîn niha şano tê pêşkêşkirin. Yanî em dixwazin bi çi awayî bidin diyarkirin, ne tenê em derkevin slogan bêjin, em dixwazin bi hemî renga yanî yanî bi çi şêwazî dibe bila bide bibe em dixwazin bidin diyarkirin ku YPJ kedekî pir mezin daye. Rastî jî yanî çi dibe bila bibêjî em ê vê kedî vala vala derbas nekin yanî em ê temam dijmin me qebûl nake em em dixwazin vê kedê derbixînin yanî rastî jî ji ber ku bedelê pir mezin hate dayîn hema wisa hêsan hêsan em nikarin dev ji vê dozê berbidin hema hêsan hêsan em nikarin dev ji ev qas hevalê şehîd berdin ji ber ku ne mijarekî hêsan e yanî. Me jî ev qas bedel daye, me jî hevalê xwe wanda kirine. Hevalê me hemî şehîd ketin li kêleka me. Ev jî ne hêsan e. Yanî ji bo me jî wekî şervanekî hêsan nîne. Yanî ji ber ku me hevalê xwe wanda kirine. Yanî di vê dozê de, di vê şerî de hevalê me şehîd ketine. Yanî em jî niha li vê derê bi taybet yanî wekî HTŞ ji ber ku di destûra Sûrî de jin qebûl nake yanî. Em jî dixwazin vê bidin diyarkirin. Yanî ji ber ku jin li beramberî ev qas hêzekî mezin ê DAIŞ'ê şer kiriye û ev hêz têk biriye yanî di hemû cîhanê de jî wekî YPJ tê naskirin. YPJ çiqas şer kiriye, çiqas ked daye, çiqas bedel daye yanî hemî cîhan jî viya dizane. Yanî em jî wekî şervanekî YPJ'ê em em ê heta dawî jî yanî heta nî ev dijmin me qebûl dike em ê viya berxwe bidin yanî. Yanî çi dibe bila bibe jî em ê dev ji vê riyê bernedin. Em ê bedelê ku hate dayîn, hevalên ku ev qasî ked dan, şehîd ketin em ê riya wan bidomînin. Yanî em di viya de îsrar in. Yanî rastî jî dema niha me şano temaşe dikir yanî êş e. Rastî jî mijarekî bi êş e yanî tu dixwazî gelê xwe biparêzî, tu dixwazî welatê xwe biparêze û tişta herî ku zehmet e tu dixwazî hevalê kêleka xwe biparêze yanî. Mînak ev ji bo me jî wisa bû yanî hemî heval dixwazin di qadê şer de cihê xwe bigirin. Çima? Ji ber tiştekî pir zehmet e kêleka te heval di şer de ne ama te dixe emanetê de. Yanî ji bo min jî ev cara yekemîn ketina şer mijarekî wisa bû yanî. Rastî jî yanî tirsa dijmin hîç nîn bû. Ama tirsa herî zêde ku tu jiyan dike ev kêleka te heval şer dike û di vî kirî de eger tiştek bibe tu çi bike yanî. Însan yanî em jî wekî şervan zehmetî herî zêde em dikişînin ev e yanî. Mînak em di şer de ne kêleka te heval tirsa te ev e yanî. Eger hevalê te kêleka te şehîd bikeve ecaba tu çi re hestî jiyan bikî? Hestekî zehmet e. Rastî jî wekî şervan em yanî vê rastî jî pir zehmet e. Însan bi hinek peyva wisa bîne ser ziman nikare pênase bike yanî. Ji bo me jî wisa ye. Hema bi çend tîp hema çend peyv wisa pênaseyekî biçûçekî mirov nikare yanî. Ama em jî wekî şervanê YPJ em wê ji bo xwe esas digirin yanî. Çalakiyê me yê mezin wê bibe pênaseya ku rastî jî em vê hêza xwe, vê îradeya xwe, ev qas bedelê ku hate dayîn, ev qas hevalên ku şehîd em ancax dikarin bi berdewamkirina riya we hevala em dikarin viya pênase bikin. Ama cuda em nikarin ti peyvî dî pênase bikin rastî jî. Yanî hestekî. Bi rastî jî ev hevalên jin yanî rixmê ku temenê wan piçûk bû ema viya dan hîskirin yanî bi me dan hîskirin. Mesela eynî êşa ku me kişandiye, eynî kêliyên ku em tê derbas bûn, kêliyên ku ji te cebxane nîne, kêliyên ku tu dixwazî kêleka te heval şehîd nekevin, di kêliya ku tu bi serkeftinê difikire yanî di vê şanoyê de da diyarkirin. Hestekî hinekî ema dîsa jî bi şanoyekî be bi çi be jî dîsa jî nagihê rastiyê, rastî jî. Ema rixmê ku şanoyê hevala pir bandor bû yanî bandoriyekî mezin çêkir. Yanî ez dibêjim gelê me rastî jî bedelekî pir mezin da. Yanî rixmê ku em wekî YPJ wekî artêş me bedel da ne tenê me bedel da rastî jî miletî me jî bi me re bedel da. Niha ne tenê em êşiyan miletî me jî bi me re êşiya. Ema rixmê vê êşandinê rixmê ev qas zehmetî ku me kişandin jî em niha dibînin dayikî şehîda, birayî şehîda, xwişkî şehîda tu carî me nehiştin yanî hemî malbatên welatparêz jî yanî em niha mêze dikin di hemî malbatê me de şehîd hene yanî. Ema bila dijmin jî viya bizanibe. Em çi qasî êşiyan ne tenê em êşiyan miletî me jî êşiya. Ema bila dijmin vî bizanibe yanî ji êşa ku rastî me kişand zêdetir em tolê radikin yanî em tiştekî cuda nakin yanî. Ji çi qasî me êş kişand ji viya zêdetir em tolê radikin yanî û em ê ti carî xwe paş de nekişînin. Ji ber ku ne tenê em êşiyan miletî me êşiya. Dawî de jî em. Dîsa jî em dibêjin ev qas zehmet e dema dibêjî YPJ nayê qebûlkirin. Îşekî pir zehmet e yanî dema dibêjî YPJ nayê qebûlkirin. Ev qas bedel çawa YPJ nayê qebûlkirin yanî. Ji bo me jî ne ne mijarekî hêsan e rastî jî. Piştî ev qas bedelê şehîd xwe paşde kişandin ji bo me hêsan nîne yanî. Em jî dibêjin yanî. Dîsa jî armancê me hedefê me em xeyalê we hevalê şehîd pêk bînin yanî. Mînak em di kêleka hevdu şer de bûn, pir hevalê xeyalê xwe ji me re digotin, em ê rojekî rojekî jî eceba piştî vê şerê em ê rojekî bi hevdu re bîranînê xwe bînin ser ziman, em ê rojê serkeftinê jiyan bikin. Yanî ji bo me jî ev e yanî. Ew hevalina şehîd ketin ji bo me zehmet e ema êşa ku me kişandiye em ê viya bikin tol û em ê hedefê armanc armancê hevala em ê pêk bînin yanî. Em tu carî xwe paş de nakişînin û hedefê me ev e yanî. Em di riya xwe de îsrar in, têkoşîna xwe de îsrar in, di artêşa xwe de rastî jî gihandina serkeftinê em îsrar dikin yanî em tu carî xwe paş de nakişînin. Çi dibe bila bibe yanî em ê bi hemî hewldanê xwe jî em ê bikevin nav de. Ji ber ku niha gelê me jî têkoşîna vê dike, em jî têkoşîna vê dikin û hemî gelê me yê ên welatên derve jî em rastî jî em bîna bêhtir bila piştgirî bidin YPJ ji ber ku yanî YPJ şer kiriye, YPJ bedel daye. Û heta niha jî di vê rêyê de têkoşîna xwe dike. Em bi hêvî ne rastî jî hemî gelê me tu carî xwe paş de nekişîne. Gelê me me pir bedel da, em viya dizanin. Ema em ê tu carî xwe paş de nekişînin ji ber ku Rêbertî jî heta niha di zîndanekî wisa de derfet hîç nîne. Ema Rêbertî dev ji me bernedaye, Rêbertî dev ji gel bernedaye, Rêbertî dev ji jinê bernedaye yanî. Û em dîsa jî dibêjin yanî çi dibe bila bibe Rêber Apo jî bi me re têkoşîn dike. Em ê tu carî ji ber ku bi keda Rêber Apo jî YPJ xwe ser linga hiştiye heta roja îro. Em viya dibêjin yanî. Piştî canê ji yên destkeftiyên xwe sal bi salê pêş xistin û bingeha ava kirin ji bo pêşerojê ku min dixwest lê trêna min riya xwe guherî û min avêt riya cengê. Ne min wê hilbijart, wê ew min hilbijart. Esman ji te hez bikin, wê azadî jî ji te hez bike. Kêliyên te, rojên te, mehên te, salên te tola hezarê salayê YPJ. Hêza jinê, hêza YPJ, îradeya jin azadiyê ava dike. Newroz Xelîl, Rêveberiya Kongra Star a Kantona Qamişlo, Em îro li vê dê bi destekbûna Hîlala Zêrîn îro pêşindana ku li dar xistî ji bo piştgiriya YPJ'ê ilo di rêya şanoa de, di rêya pêşengehanê de, di rêya her tiştê û çand û hunerê de. Îro piştgiriya hêza me ya YPJ'ê dike. Ji ber ne tenê ino em weke jin gerek ino tenê em meşa bikin yan em şanoa çêkin. Gerek her beşekî ku îro jin tê de kar û xebatê dike gerek em piştgiriya YPJ'ê bikin. Ji ber ku YPJ îro nasnama hemû jinê dinyayê ye bi taybet ino jinê Kurd îro di vir de di Rojava de Nasnama me YPJ ye. Heger YPJ hebe ino em jin jî hene. Heke mavê YPJ îro destûra Sûrî de hebe îro mavê hemû jinê ku îro di vir de çi Kurd bê, çi Ereb bê, çi Siryan bê, çi Aşûrî bê hemû mukewenatê îro weke jin îro wê destûra Sûrî de wê cihê xwe bigire. Îro neqebûlkirina hêza YPJ'ê ew hêza ku îro çendê sala, 14 sala Berxwedanî kiriye û şer kiriye di moziya de di cebhê şer de bereberî nîzameke weke DAIŞ ku bi navê Îslamê diba kir lê ema dijminekî herî hovane bû li ser Rojava û bi taybet li ser jina hemû jina ne tenê jinê Kurd jî hêzeke weke hêza YPJ karîbû û wê Qeweta hanêkê wê wî dijminê hanêkê karîbû bişkênê. YPJ ne tenê ji bo jina, ji bo paristina axa xwe jî bû, ji bo paristina Sûrî bi tevayî bû, ji bo yekîtiya axa Sûrî bû û miletê Sûrî bû. Hevqasî berxwedanî kirin û îro di destûrê de nayê qebûlkirin. Ji ber wê yekê jî em weke jin em hemû di kudê de em dikar bikin. Ne tenê di çand û hunerê de, ne di kongrasa re, di her deverê ku em kar bikin tê de em ê piştgiriya YPJ'ê bikin. Ji ber ku îro YPJ bûye rih ji bo yê jina, bûye rih ji bo yê civakê, civakek ava kir, hêzek ava kir. Ji ber wê yekê jî em îro weke ku hûn dibînin ev pêşegehana pêşengehana ku dibê di aliyê çand û hunerê de û di şanoya de ev jî her kesekê bi rengê xwe. Yanî di aliyê hunerî di stranekê de bê, di şanoyekê de bê, di lewheke risim were rismandin de em çi alî de tê ji me tê xwestin em ê bikin ji bo ku em karibin mavê YPJ'ê em îsbat bikin. Şanoya destpêkê ango kir yanî em ne dûrî ino vî karî ne yan em ne dûrî vê dîtinê ne ino Lê gelekî ino tesîra wê nakê hebû çawa ino YPJ heta kîjan derecê heta ino cebxane jî pê re nemînê çiqasî li ber xwe dixê çiqasî ino birçî dimînê çiqasî tî dimînê lê ema ne xema wê tiştek e ne xema wê jiyanê ne ji ber ku YPJ xwe kiriye canfida ji bo yê karibê vî welatê xilas kê û karibê xwe isbat bikê û ji bo yê nestema hemû jinan ji ber vê yekê jî hebûna YPJ hebûna me jina hemû ka. Heker YPJ nebe wê em jî nebin. Ez Bêrîvan Botan im, Koordînasyona Hîlala Zêrîn ya Kantona Qamişlo. Ji xwe wek ku hûn dibînin em jî wek Hîlala Zêrîn ji bo hemleya piştgirtiya YPJ'ê him bi konsêrt, him bi pêşingeh, him bi şanoyên xwe yanî ji aliyê çandî hunerî em bi vê hemleyê birabûne. Ji ber ku îro ro em wek hemû jin di nav hemû qada de çi qada çandê dibe, çi kesên jinên ku di nava saziya de jî kar dikin ew piştgirtiya ku em îro ro em didine qada xwe ya leşgerî YPJ ji ber ku nasnama me hemiya Nasnama me YPJ ye. Hemû jin ku îro ro hatin parastin di Rojavayê Kurdistanê de û her wiha ku nameya YPJ di nav şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku da hemû cîhanê îro ro ew piştgirtiya ku em bi aliyê çandî ku em dikin helbetê ew wateya ku niha Di him nameya ku di aliyê wêneyên ku hatine xêzkirin li ser YPJ'ê şanoya ku tê îfadekirin. Ji hêla nasnameya YPJ'ê stranên ku li ser YPJ'ê di nava şoreşê de ku hatin gotin heta roja îro ew name ye. Ew nama hanê jî em didin kesên ku îro ro naxwazin nasnameya YPJ'ê qebûl nakin. Em dixwazin vê bêjin, em îro bi YPJ'ê hene. YPJ nasnameya me yî hemû jina ye. Hêza me yî ku bi salan e me parastiye. Îro di nav vê parastinê de jî em jî piştgirtiya YPJ'ê dikin. Ji xwe îro li navenda Mihemed Şêxo him pêşingeh him şano dehê mehê wek îro û yazdeh mehê du roja li ser du roja ye. Pêşingeh û şano wek roja yekemîn vekirina wê û sibe jî pêşingeh berdewam dike. Bi hêviya ku heme kes jî ê ku ku dengê me dikin bên bişopînin. Wêneyên ku hatine xêzkirin bi wan bi wî rihê û bi wan destên ku ku xwestin wê fikreya ku li ser YPJ'ê bidin xuyanêkirin ew jî her kes bê bişopîne. Hemû jin jî û hemû kesên ku niha dengê me dibihîzin li bajarê Qamişlo em bi hêvî in ku her kes jî bê bişopîne û bibîne. YPJ ji bo me rûmet e, YPJ ji bo me hebûn e. YPJ roniya ku îro daye gelan. Rastî jî dema ku di şoreşa Rojava de me çavê xwe vekir li hêzekî ew qeyse bi hêz, ew qeysî derdor û her kes jî parast, di wê demê de em dikarin bêjin rûmeta me yê herî mezin, hêza me yê herî mezin YPJ ye. YPJ dil e, YPJ can e. Ji xwe navê min Lîla Zelmo ye. Ez şanogera Hîlala Zêrîn ya bajarê Hesekê me. Ji xwe îro me du şanoyên xwe pêşkêş kirin. Yek Pêt û Ar bû ya duyem Tola Keziyê bû. Ji xwe her du şanoyên me ne wek hev bûn. Yek trajîdya bû û yek jî drama bû. Ji xwe yanî min hîs dikir ku ev şano hestekî pir dijwar da miletê me. Me hestê miletê xwe nas kir, me nas kir bê çilo yanî hestê wan heye. Ji xwe dema ku min dît YPJ li pêşiya min in, min hîs kir ku ez di nava wan de me, ez şervanekî ji wan im, ez çilo vî karî dikim, karekî pir serkeftî ye û serkeftinek pir mezin ji wan re ye ku ev karî dikin. Ji xwe di şano de jî hevala min birîndar bû. Ji xwe di wê demê de yanî tê biryarekê bide ku tu gelek dem nexwaze yanî tê biryarek dawî bide. Ji xwe yanî min biryar da ez alîkariya wê bikim, ez wê bi tenê nehêlim. Lê ema di vê demê de jî ez welatê xwe bi tenê nehêlim. Ji xwe şanoya me siwer bûn. Di nav dibêne te siwer de yanî wêneyan de me şano pêşkêş kir bê şano ser çi ye. Ji xwe me tê de DAIŞ dema ku hatin jinên me dineqandin ji bona emîrê xwe me bir. Dema ku hevalên hev alîkariya hev dikin, dema ku hevalên hev alîkariya DAIŞ dikin, zarokên wan dikin, avê didin wan, me ev giş pêşinyar kir û ji xwe di dawiyê de jî şanoya pêt û ar xewn bû. Yanî di nava civakekê de ev xewn hebû. Bi şervaneke kurd de ev xewn çêbûye ku dema di xewnê de tê bîra te ku hevala te heye, tu nas dikî bê hevala te şehîd ketiye. Ev hevala te alîkariya te kiriye, xwe fêdayî welat kiriye. Ji xwe dawiyê de jî ez şehîd dikevim. Ji xwe yanî dema ku hevalek te şehîd dikeve se şehîd dikevim di nû re dî hîn heval tên yanî wek bêjin Evêsta, Arîn, Sama yanî hîn heval tên li xwe zêde dikin. Di wê riyê de dimeşin, di riya cengê de dimeşin. Di heftiyê de du roj bûn. Lê ama eger di wê rojê de tune bû me dikir sê roj, me dikir çar roj. Carna em êvarî diçûn ji ber ku dem hindik bû. Yanî me dixwest ku em zû xelas kin, em vê şanoyê zû xelas kin. Ji ber ku ev şano pir dirêj e û pir wateyê dide, divê ku wateya wê bi rastî be, kes jê fêm bike, miletê me jê fêm bikin. Belê yanî me hiş rîsalak pir mezin bigê milet ku çê nabe tu binkeve, tê herdem serkeftî be, tê herdem di riyakê de bimeşe, tê herdem biryarek rast bide.